Belê temaşevanên hêja her li ser rewşa mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê û çalakiyên ku îro ENKSê li dar xistibû çi li Rojavayê Kurdistanê be çi jî li Hewlêrê be me li Stûdya Arkê mêvandariya çalakvanê siyasî Sîpan Seyda kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Gelek spas. Mamoste di destpêkê de Desteya Navxweyî ya PYDê îro daxuyaniyek derxistibû. Tê de gef li welatiyên Rojavayê Kurdistanê kiribû ku tevlî xwenîşandanên ENKSê bibin wê ew bên girtin ji aliyê wan ve. Lê tevî wê yekê wan tu kes negirtin. Hinek astengî derxistin lê girtin tune bû. Wateya vê daxuyaniya Asayîşa PYDê yan Desteya Navxweyî ya PYDê çi bû? Bê guman em wek di van 10-15 rojê derbas bûye em bala xwe din wek fişarekî pir mezin heye ji aliyê tevgera siyasî ya Kurdî ji aliyê xelkê piştî ew mesela ala Kurdî bi taybetî ewa li li ofîsa encûmenê li bajarê Amûdê yanî nerazîbûnek gelerî heye milet gelek heye ez bawer dikim PYD ev hesab kiriye ke vê carê xelk tije ye yanî nexwestiye problemê yan astenga mestir bike xwestiye mewdû wek dibê bê problem Lê ev daxuyaniya ku belav kiribûn wateya wê çi bû? Ji ber çi ev daxuyanî belav kirin? Bêguman ew yanî dixwazin kes dernekeve dixwazin Hindek tirsê, tirsê jî biçînin di dilê xelkê de. Lê mebesta min ino vê carê ti astengî çênekirin ji ber yanî vê carê bi rastî xelk ne wek carê dî yanî taybetmendiya wê hebû û bi rastî dixwazim bêjim yanî ev roja dehê meha 12 wek keltûrek wek keltûrek ji tevgera Kurdî a Sûriyê ji 2002 de dema li Şamê li pêş di roja dehê meha 12 de her sal tevger derdiket li beramber rejîma Be'es yanî li ber parlamentera Şamê li ber meclis wizara em tê beşdar bûn hingî yanî bûyî wek keltûreke siyasî tiştekî pir baş e yanî nameşê ez bawer dikim giha ino em Me hesabê rejîma Be'es nedikir di 2002 de di quweta xwe de di hêzbûna xwe de îro em hesabê we jî nekin. Yanî bi rastî vê carê tozek taybet bû hesasiyeta wê hindek pir hebû û name gihat baweriya min de û Wek dibêjin name giha dezgehên nîvdewletî jî. Belê to ku çalakvanekî siyasî ji demê ku PYD'ê navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirt, ji wê demê de ta niha rewşa mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê çi ye, di çi astê de ye? Bêguman wek raporta Human Rights Watch ava taliya payîzî derket, 400 girtiyê siyasî hebûn tenê 2016 de. Rewş bi giştî em behsa eger em behsa mafê mirova bikin û îlana cîhanî a mafê mirova di xala hefta de a girtina naçarî di xala hîvda de a mesela kes çênabe milkê te yan xaniyê te bibe yanî em eger em bê sîh made ne îlana alemî a mafê mirova belkî 15 jê hatine binpêkirin. Îro di Rojava de yanî em astekî pir xerab de ne di meseleyê mafê mirova de. Lê em milet jî zane bi rastî ino ev desthilata li ser erdê îro a birêve dibe a wekaletê yanî bi rastî yanî beryarê wan piraniya Şamê tên yanî bera em rastî bêjin ne îro beryara wan ne destê wan de ye. Rewş pir xerab e ji ber ev meseleyê azadiyê û meseleyê maf wan xelk naçar dibe derdikeve bi rastî. Baş e mamoste Sîpan ev çalakiyên ENKSê bi taybetî çalakiyên îro her wiha çalakiyên berî wê jî çi xwenîşandan bin çi mangirtin bin çi semînar bin ev çalakî wê bikaribin sînorekî ji kiryarên PYDê re deynin yan jî fişarekê bixin ser PYDê te van çalakiyan çawa dinirxîne tu wekû çalakvanê? Belê ez dibînim yanî wek wek fişarek tê xwestin li ser PYD ji aliyê ev welatê di Rojava, ev Ewropa û Amerîka ev ê têkiliya wan hindek heye li gel PYD bi rastî. Weke tevgera Kurdî dixwaze fişarekê dengê xwe bigihîne fayl û melefat û dosyehatê ev ê mafê mirov wan bigihîne van dewletê ê dosyeya Sûrî giştî girtine û dosyeya Kurdî. Lê di baweriya min de wek te kerem kirî yanî di meselê Xwepêşandana û meselê be beyanata wan bi rastî armanca xwe nayêne. Ji ber me 50 sal ev xebat tevgera me Kurdî Sûriyê kir dema rejîma Be'es de em nedigihan. Tu maf a. Îro 10 zilam derketin, 10 zarok li kolanê der'a me nasnameyê xwe 500,000 mirovî me me di 5 deqa distend. Yanî bi rastî bera em zanîbin yanî karên ser erdê tê xwestin lê em bera em waqiî bin jî yanî îro imkanê imkan û imkanê encûmenê gelo heyî bêtir ji karê sîvîl gelo ew ew imkan heye imkanê madî imkanê manewî lê gavek baş e no encûmen hebûna xwe dûpat dike ser erdê. Berdewambûna xwe û xebata xwe û nêzîkbûna ji miletê xwe re. Belê zor spas çalakvanê siyasî Sîpan Seyda li ser amadebûna te îro li Stûdyo RK.